Piştî mana xwe ya neh mehan di vê kempê de, ewan divêt li ser xwesteka xwe carek dî vegerine Rojavayê Kurdistanê. Barkirina kelûpelên vê malê ji bo vegera bi êkcarî ye, da ku carek dî ew vegerin ser wargehên xwe yên pêştir jê hatî li Rojavayê Kurdistanê û Bi vî awayî Ednan armanca vê vegera xêzana xwe de diyar kirin. Xwedî emniyeta wê de ka jî yanî ne gelekî ew jî xerab e. Em yanî ji ber êrîşî Tirkan me reviyan vê de. Em ji piştî meha dihat virin ev neh mehê me em vê de ne. Vê de ka hanê bi rastî yanî Hebkî meîşeta me jî yanî hebkî zehmet bûy. Ji ber wê yeka hanê jî me got dîsa jî çû meîşeta xwe de. Yanî em ê vegerin Rojavayê Kurdistanê ev piştî neh meha de. Ev penaberên ku bi heza xwe xwastiye vegerin, di nava van trombêlan de bi awayek rêkxistî û bi tevî pêtiviyên berdest ve hatin rawanekirin. Di hember mana xwe ya pêştir jî de li nava kempê ewan ev gotin hebû. Bi rastî dema ku şer li Rojavayê Kurdistanê çêbû em penaberî hatin Kurdistana xwe, Kurdistana Rojava Başûrê Kurdistanê. Em hatin kampa Berdereş bi rastî wek rêveberiya kampê wek dezgeha xêrxwazî bi me re ti qisûrî nekir alîkariya xelkê baş kirin heta asteke pir bilind. Lê rêxistinên navdewletî kêmaniyê wan pir hebûn. Li ser vegera van penaberan ya bi êkcarî, îdareya vê kempê de diyar kirin ku ya wan di şiyan de bûye mîna dema hatina wan a di vê vegerê jî de wan tevî asankarî pê re kirîne. Me wekû kargeriya kempê hemî asankarî bo kirîne. Bo çendê ev xelke dilxweşî vegerêtin ser cih û warên xwe. Ewa me pê çi bît wekû îdara kempê her kesekê nava kempê de bîtin, nava şiyanê me de bîtin em texsîriyê nakin û dê destê harîkariyê bo dirêj kein. Her kesekê jî vêtin bigerê teve Rojavayê Kurdistanê xelkê azad e. Di vî maweyî de ev gera duyê ya vegera van penabera ye li nava kampa Berdereşê bo Rojavayê Kurdistanê ku di navê de 550 penaberan li ser xwesteka xwe viyaye dawiyê bi karwanê xwe dûrketinê ji wargehê Bab û Kalan bihînin. Arî Hisên Kurdistan 24 Kampa Berdereş.